Di konferanseka hevbeş de Serokê Amerîka Donald Trump pesna rolê Îtalya da li ser parastina jiyana hezaran penaberan û herwesa sengî xiste ser giringiya yekrêziya Amerîka û welatên Ewropa hember gefên rojevê û ji wana hêrişên terorîstiyên dijî welatên Ewropa têne kirin. Serxweşî ji welatê me bû gelê Fransa. Ew bûyere karekî zor xirab bû. Ji berî demekî ez haydarê hêrişê bûm ku wiha dixweyê hêrişeka dî ya terorîstî bî. Şerê navxweyê Sûriye û hêrişa mûşekên Amerîka bi ser bingehê Şeiratê leşkerî mijara sereke ya danûstandinan bû ku Serokwezîrê Îtalya di koreka navenda CSIS berevanî ji helwîstê ladana rejîma Sûriye kir. Çareseriya leşkerî li Reqe heye, lê çareseriya leşkerî li Dimeşqê niye. Çareseriya siyasî ew e rejîmê Sûriya bête ladan. Serok Donald Trump got tevaya cîhanê rêbirî pirsên kirdarên terorîstî dibin û behsî Îranê û Koriya Bakur kir ku ew gefên sereke ne li ser parastina cîhanê û careka dî rexneka tund li rêkeftina welatên hêzdarên cîhanê digel Îranê li ser programê wê yê navokî girt. Nîgeraniyên derbarê Îranê ew li astê rêkeftina hatî îmzakirin nebûne. Ew rêkeftine rêkeftineka xerab bû. Diviya nehat ba îmzakirin, danûstandin li ser nehat bankirin, ez ne li gel wê rêkeftinê me. Welatên Yekgirtiyên Amerîka û Koriya Başûr manoreka leşkerî pêk tînin û hevdeme digel zêdebûna gefan ji Koriya Bakur. Cêgirê Serokê Amerîka Mike Pence hêşta yê li başûrê Rojhilata Asyayê û ji Endonîsya helwîsteka tund a Amerîka diyar kir. This is just the latest reminder that terrorism can strike anywhere. Ev ê bîranîna dawî ye ku teror wê heya êrişan li ser her cihekê û her demekê biket. Xelkê Endonezya û Amerîka baş haydar in ku wekî Serok Trump gotî divê em bi hêz bît û her karekê pêdivî bikin bo nehêlana gefên li ser cîhanê. Bizavên diplomasiya niya Amerîka û avakirina peywendiyan li serdemê Serok Donald Trump bi çendîn aliya ve birêve diçit. Wezîrê Berevaniya Amerîka bi seredan yê Rojhilata Navîne û ji Îsraîlê behsî hêrişa mûşekan dijî bingehê leşkeriyê hikûmeta Sûriye kir û got hebûna çekê kîmyawî di destê rejîma Sûriye de dijî biryara Netewên Yekgirtiye. Guman li ba civaka navnetewî tune ye ku çekên kîmyawî li ba Sûriye heye û ev jî dijî rêkeftina ji navbirina çekê kîmyawî ye. Em naxwazin bêjin qebara çekan çend e, lê hilgirtina çekê kîmyawî dijî biryara civaka ewlehiya Netewên Yekgirtiye. Biryare li meha bêt kombûnên G7 li Îtalya bête kirin û kombûnên welatên Asya Pasifîk nasyar bi ASEAN bêne kirin û ev e derfeteka diye bû bihêzkirina diplomasiya rêveberiya Serok Donald Trump li herêmên aloz û tevaya cîhanê. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.